Komisyona Hevgirtina Netewî, Biratî û Demokrasiyê li Parlamentoya Tirkiye 19 civîna xwe encam da. Li gorî gotina Serokê Parlamentoya ev civîna dawî ya komisyonê ye. Di civîna dawî de endamên komisyonê yên ku seredana Öcalan kirine, di derbarê hevdîtina xwe de agahî dan endamên dî yên komisyonê. Heman demê di civînê de behsa raporên dawî yên komisyonê jî hate kirin. Şimdiye kadar hassasiyetle, fedakarlıkla bu çalışmaları حتی نها ما به حساسیت و فداکاری خبات خوا بشاند و هم گیشتن وی قناخه جناو پی و ایدی وک قناخ داوی چند کار مجی مانه امی وانجی بکن و امی انجام خبات خواجی پیشکشی کمیته گشتی یا پارلمانتوی بکن sunacağız ve ümit ederim ki çalışmalarımız hayırlarla neticelenir. Beriya civîna Komisyonê Serokê Parlamentoya ragihand ku di hevdîtinên Öcalan yên bi endamên şandê re daxwazên weke federasyon, dewleta cuda û konfederasyon û daxwaza zimanê Kurdî bi zimanê fermî nehatine rojevê. Berdevka Dem Partiyê jî daxwaz ji Serokê Parlamentoyê kir ku navveroka hevdîtinan bi temamî eşkere bike. Em dixwazin tişta ku li grava İmraliyê bi Rêzdar Öcalan re hatiye axeftin. Xal bi xal. Çi bi ijraya giştî re vekirî bêpar vekirin. Wê çawa bêpar vekirin wê divê komisyon biryarêkî bide wê gor wê biryara xwe jî çi destêwade hebe yani çi hatibê nivîsandin û hatibê tomarkirin, hatiye qeydkirin ji me re ne hat gotin lê ijraya giştî re hat gotin û zanin weke partî em jî zanin. Li gorî agahiyan piraniya partiyên bejdar di komisyonê de raporên xwe amade kirine û di rojên pêşiya me hemû partî raporên xwe radestî serokatiya parlamentoyê bikin. Li ser hevdîtina endamên komisyonê yên bi rêberê PKK Abdullah Öcalan re heta niha di nav medyayê de gelek agahî şirove hatine belavkirin. Dem Partî jî dibêje ji bo ku pêşî li dezenformasyon û spekülasyon û agahiyên neraz bête girtin, pêwîst e ku hemû naveroka hevdîtinê ji raya giştî re bête eşkere kirin. Şewket Erkî, Rûda, Ankara.